Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê tewfîqa me tev de ji a rast re bide. Ev dersa me jî li ser eqîdê ye. Yanî ev programa me li ser eqîdê ye. Dersa me îro jî li ser baweriya bi melaîketê Xwedê ne. Baweriya bi melaîketê Xwedê yek ji riknê Îslamê yan yek ji riknê îmanê baweriya bi melaîketê Xwedê ye. Îdî şeş heb ruknê ruknê îmanê hene yek jî ew e. Îdî yanî melaîket ew jî mexlûq ne Xwedê ne. Gelek mexlûqê Xwedê Teala hene. Wek însan çawa hene, ev mesela heywan hene, dar û ber hene. Mesela çawa cin hene. Yanî wekî dî jî yanî mexlûqê Xwedê Teala tebî zehf in. Ejde yek ji mexlûqê Xwedê jî melaîket in. Melaîket in ka êdî melaîket çawa ne û bi çi şeklî ne û ew ka wa çi ye, wezîfê wa çi ne, Xwedê wan ji bo çi xuliqandiye. Yanî em ê înşeallah em ê di vê yanî di vê dersa xwe de em ê vê nakê ji hev re bibêjin. Tebî melaîket jî cin jî ji ber ku em wan nabînin Baweriya bi wan însan bi eqil jî nikare tesbît bike û ber bi çavê xwe jî nabîne. Rêke tenê heye ku ka Xwedê te mesela melaîket çawa Xwedê Teala wan bi ji çi xuliqandiye yaxud wê çi bikin çi nekin wezîfa wa çi ye felane evana di heqê melaîketa de tenê riya çavkaniya ku em jê bielmin riya ku em jê bielmin Kîtaba Xweda ye, yanî ew kîtaba Xwedê Quran ku ji me re şandiye û û sunneta pêxemberê wî ye. Lewra pêxember jî Xwedê Teala ji ba xwe ilim jê re dayiye de gelek tişt pê dane hînkirinê û wezîfe dayiye wî kiriye resûl gotiye ji wan re îzahat bike ji insana re. Ew jî ji me re ji ilmê Xwedê ji me re dibêje. Bi wî şeklê hanêkê yanî riya sunneta pêxember yanî kîtaba Xwedê sunneta pêxemberê wî ye. Riya ku em vêya bielmin. Tabî bi eqil jî însan hinek tişta tefekur bike belkî bi eqil cuz'î meriv tiştna bê zêhna meriv, tiştin meriv ew ku lê belê bi şeklê heqîqî û tam meriv teferruatê meriv ancak ji van bielme, ji Quran û sunnetê meriv bielme. Îdî vî şeklê hanêkê îdî em ê jî tabî ji ayetê û ji hedîsa em ê mesele di vê mewzûê de em ê ji hevdu re bêjin. Melayket yanî mantiqen wexta berî em em bikevine mesela Quran û sunnetê de bi mantiqa xwe jî gava ku meriv tefekur bike Xwedê Teala di tişkî de israf nekiriye. Yanî israf di ewka Xwedê de tune ye. Mesela insan ava damlak av e, gava insan bi van mercekê mezin ev mikroskop ji wan dibêjin çi ye tu lê binêrî bi hezara tê de heywanet hene. Ew damla avê bi hezara tê de mexlûq hene. Mesela ev erda me li ber van stêrkê mezin, li ber rojê, li ber van stêra gezegena, erda me ya en piçûk e. Mesele, ê di vê erda hanêkê de av qa çeşîtê mexlûqa Xwedê Teala xuliqandiye. Yanî av qa çeşît mexlûq hene. Em tedî meriv meriv nikare, nikare bijmêre. Yanî ji dara û ji çîçeka û gul û kulîlka û wekî dî û heywaneta û kêzika û masiya û nizam çî ku teyr û filan û bê nayê hed û hesab. Ê mesele di vê dinya hanê ev erda ku ev qa piçûk e Xwedê ev qa xuliqandine ê va cismê mezin la la asîmana. Ev roj e, ev mesele va cismê bilind in, va gezegenê mezin in. Mesele evana yanî eqil qebûl nake ku ev vale bin. Tiştek di wa de tune be, bê mexlûq bin. Wilo hema weke çolekî û bê kes be. Yanî erê wexta em bi vanê ku diçin uzayê belkî bi yaxud bi van miqroskopê xwe bi yanî çi ye teleskop in ertik navê wa çi ne li wa dinêrin tişkî nabînin tê de. Çoleka vala xuya dike. Ama yanî eqil mantiqa xwe gava tu lê binêrî ev dinyaka piçûk Xwedê ev qa mexlûq xuliqandibin. û ev damlak av Xwedê avqa heşerat û tê de mexlûq heywanet tê de xuliqandibin û rabe van stêrê mezin û vale bin eqil vê qebûl nake. Ji ber vê ew bi îdî wexta ku em li Quranê divegerin Quran dibê ew der ne vale ne. Dibê ew der melaîket tê de hene ti jî ne ji melaîketa. Her yekî wezîfekî dikin û îşekî dikin û ji Xwedê re secda dibin û ew kin ama em bi va çavê xwe yî dinyayê em wan nabînin. Ne. Yanî bi şeklekî Xwedê wan nîşanî me bide, carna Xwedê melaîketa nîşanî însana daye dide. Weke ehlê Bedrê, di herba Bedrê de melaîket hatine yardima misilmana, gelek misilmana ew dîtine, heta muşrika jî ew dîtine. Mesele hinek carna tiştine wisa ew ne ama bi tebîî normal ku Xwedê Teala ew kiriye însan melaîketa nabîne. Îdî wexta ku em bi van çavê xwe yî dinyayê em li wan stêra dinêrin, Em dibêjin qey vale ne ama ne vale ne. Quran dibê ne vale ne, pêxemberê me gotiye ne vale ne. Di wa de jî li gorî wan mexlûq hene. Yanî bilxase navê wan Xwedê daniye meleyket. Ji xeyrî meleyketa ti mexlûq nedî, Xwedê Teala tabîr nedaye. Ew yanî ji me ve veşartiye. Îdî Rebbê me di Quranê de wiha beyan kiriye, Qalallahu Teala, Xwedê Teala di Quranê de gotiye, Eûzûbillahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Amenerresûlû bîmâ unzîle îleyhî min Rabbihî welmu'minûne kullun amene billahî we melâîketihî we kutubihî we rasûlihî lâ nuferriqu beyne ehedin min rusûlih we qalû semî'nâ we ata'nâ gufrâneke Rabbena we îleykel mesîr. Gotiye pêxem yanî Xwedê Teala dibê amene resûl û pêxember îman aniye. Tiştê ku ji ba Xwedê jê re nazil bûye, ew ayet û ehkam û dînê ku Xwedê jê re nazil kiriye, pêxember bi wî dînî, bi wan ehkama, bi wê kîtabê pêxemberê me dibêje îman aniye. Tebî er-resûl di vir de resûl pêxemberê me ye. Min Rabbî wel mu'minûn. Mu'mina jî îman aniye. Yanî mu'min jî kullun amene billahî we melaîketî teva musulmana îman anîne bi kîtaba Xwedê. Yanî yekî ku îmanê bi Xwedê neyne ji xwe ne musulman e. Îman aniye billahî bi Xwedê we melaîketîhî bi melaîketê Xwedê we kutubîhî we rusûlîhî bi pê kîtabê Xwedê bi temamê pêxemberê Xwedê bi teva îman anîne. Yanî yek însanek heta mu'min were hesabê gere îmanê bi van erkanê îmanê yanî mutleqa bîne. Îdî dibê la nuferriqu beyne ehedi min rusulî. Ferqa neqeba me û neqeba van ehlê kîtaba ev e. Mesele em musulman em îmanê bi tevê pêxembera tînin. Yanî çawa em îmanê bi pêxemberê xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tînin, em îmanê bi Nebî Îsa jî tînin, em bi mesel Nebî Mûsa jî tînin, em bi îmanê bi Heze temamê pêxemberê ku Quranê behs kirine û ê ku behs jî nekine hema ku em zanibin Xwedê wî şandiye, mesele baweriya me pê heye. Em wexta yek pêxemberekî înkar bikin em em nabine mu'min. Îman ew e gere meriv temamê pêxembera qebûl ke. Ha îdî ê van ehlê kîtaba qebûl nakin. Mesela Yehûdiya mesela pêxemberê me qebûl nakin nakin. Filla pêxemberê me qebûl na qebûl nakin. Wesair yanî her ewkekî her xwediyê dînekî pêxemberê dînê din qebûl nake. Tebî ev jî dibe sebê yek ji sebebê ku bûye bûne kafir yek jî ev e. Îdî em ferqê naxine neqeba pêxe yanî ferqê naxine neqeba wan te dî dereca pêxembera di ser hev re heye lê belê ji teref îmanê ve em ferqê naxinê. Yanî ê ku hema em zanibin pêxemberê Xwedê ne û navê wan di Quranê de hebe ya suneta pêxemberê me de hebe em teva qebûl dikin. Em zanin masûm in, em zanin Xwediyê meqamkî mezin li ba Xwedê Teala û wilo em teva bi wî şeklê ew ku Xwedê çawa emir kiriye em bi wî şeklê wa qebûl dikin. Yani ama di cîhet ew kê me rutbe û meqam ve tebî li gorî ayet û hedîsa hinek meqamê pêxembera serê hin kara hene ew hinekî ew meseleke dî ye. Weqalû semî'na we ata'na gufraneke rabbena we îleykel mesîr. Musulman dibêjin ya Rabbî Musulman dibêjin te çi emrê me kiriye guhê me jê re vekiriye. Yanî em qebûl dikin. Em îtaeta te dikin ya Rabbî tu çi emrê me bikî em di îtaeta te de ne em guhê xwe din emrê te. Ya Rabbî derdekî me heye tu me bixefirînî. Gufraneke ya Rabbî em gufrana te dixwazin. Ema gunih û teqsîratî em beşer in, em însan in, em teqsîratî ji me çêdibên, guneh ji me çêdibên, em ne masûm in. Û ya Rabbî ema em mexfîreta te dixwazin tu me efû kî, bixefirînî. Rabbena we îleykel mesîr. Ey Rebbê me mesîr em zanin kî veger bi bal te ve ye. Eh, yanî em zanin kî vegera insana bi bal te ve ye. Yanî piştî em ji vê dinya hanêkî Xwedê Teala em anîne vê dinya ha û piştî vê vê dinyayê îmtîhana me li vir biqede em ê bimirin û piştî mirinê îdî em divegerine heyateke nû, heyata axiretê. Ew dest pê dike û tabî ew jî yanî meriv divegere ba Xwedê, mana meriv divegere ba Xwedê yanî mana wê nake yanî îdî her tiştê ku Xwedê Teala emir kiriye ji meriv re eyan e. Li ber çava ye, eyan e, meriv artik şek şuphe namîne. Tê dinya ji ber ku ciyê îmtîhanê ye gelek tişt veşartî ne. Ema ê axiretê ku meriv çû alema axiretê her tişt eyan e li ber çava ye. Îdî bi wî şeklê hanêkê. Di ayetkê dî de Xwedê Teala gotiye ya eyyuhellezîne amenû gelî mumina amînû billahî ve rasûlihî vel kîtabellezî nezzele ala rasûlî vel kîtabellezî enzele min qeblu ve men yekfur billahî ve melaîketihî ve kutubihî ve rasûlihî vel yewmel axirî feqed dalle dalalen beîda. Gotiye gelî mumina îmanê bînin yanî gelî van ehlê kîtabê ku bi kîtabê berê îman anîne vî dînê Xwedêyî berê anîne îmanê vî pêxemberê nû jî bînin. Îmanê bi Xwedê bînin, weya xwe ê ku bi teqlîdî îman anîne, bi îmaneke tehqîqî îmanê bînin, bi Xweda, bi Pêxemberê Xweda, bi kîtaba Xwedê Teala, ew kîtaba ku nazil kiriye ser Pêxemberê xwe û ew kîtabê berê ê ku nazil kiriye ser va Pêxemberê berê, bi teva îmanê bînin. Kesê ku biba kafir bi Xwedê yanî Xweda qebûl neke, û melaîketê Xwedê Teala qebûl neke û kîtaba Xwedê kîtabê Xwedê qebûl neke teva Tewrat, Încîl, Zebûr we seer kîtabê Xwedê çi bin ê ku wa qebûl neke û pêxemberê Xwedê qebûl neke ha pêxemberê me Muhemed ha ev pêxemberê berê qebûl neke û roja axiretê îmanê bi roja axiretê neyne yanî nebêje wela axiret heye piştî vê dinyayê em ji dinyayê herin em bimrin em ê yanî carke dî alemeke dî heye navê wê alema axiretê ye. Îmanê bi vêna neyne, feqed dalla dalalen beîda, ewî ji rê derketiye, rê tam winda kiriye, neûzûbillah. Bi wî şeklê hanêkê yanî ji rê ketiye, rê ha ev ewkê ha delîl bûn ev tiştê ku me got, me ji bo vê ev ayet gotin, yanî vaye îmana bi melaîketa, baweriya melaîketa jî yek ji riknê dînê me ye. Wexta însan îmanê pê neyne nabe misilman. Ji mu'min musulman nayê hesabê. A yanî yanî mana wê nakê me ji bo vê mesele ev ewka henê ku vaye wê Xwedê Teala di Qur'ana xwe de di kîtaba xwe de tiştê henê dî melaîket in mexlûq in ew jî mexlûqina Xwedê ne êdî ka ew wezîfê wa çi ne ewkê wa çi ne înşellah me yê li ser wê nacî bisekinin. Êdî ev jimara melaîketa. Jimara melaîketa yanî kes nizane çiqas in. Yanî mesele kes ji xeyrî Xwedê pê ve Celle Celaluhu kes nizane melaîket mesele çiqas. Çunku ev mesela asîman jî ji melaîketa tijî ye. Vêga gelek rivayet hene ku asîman ji melaîketa tijî ye û ev erda me jî gelek jê mesela melaîket li yanî di vê dinya me de jî yanî yanî di wê de jî hene. Mesela yani rivayeta me va rivayeta ensala yani yani li serê bisekinin. İdî her yekî tabi wezîfê wan zehf in. Yani wezîfê melaîketa tabi zehf in. Her yekî îşekî dikin. Yani her tamam eynî îşî îşî nakin nakin. Hinek jê mesela ewkê mesela cennet cennetê ne. Yani wezîfa xizmeta ehlê cennetê dikin. Mesela hinek cê jî neûzûbilla gardiyanê cehennemê ne, ji wan dibê zebanî, gardiyanê cehennemê ne. Hinek cê jî ev dinya me ev geya û baran û filan bê van bi wî îşî meşgûl in. Bi wî şeklî xizmeta mesela însana dikin. Werhasilî her yanî her melaîketin hinek îşê wan hene, wezîfeyê wan hene. Em ê vêga di rîwayet wê li ser wan bisekinin. Em ê înşallah li serê em ê ji hevdû re bêjin. Mesela di Mi'racê de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wexta çûye Mi'racê di Mi'racê de hedîs ew hedîsa ku dibêje Mi'racê dibê pêxemberê me dibê ferufi'a liyel beytul ma'mur bê wexta ku ez çûm asîmana Beytul Ma'mur ji min ve xuya kir. Ew me'mûr yani beyt ji xwe weke vê beyta me yî ku ana Beytullah ku vêga li Mekkê ye weke wê îdî li asîmana jî tam di hîzaa Ke'bê de ew jî Beytul Me'mûr jê re dibe yanî daîm ava ye bi melaîket daîm wê ziyaret dikin. Dibê feseeltu Cibrîle dibê min ji Cibraîl pirsî feqale hazel beytul me'mûru yusellî fîhî kulle yewmin seb'ûne elfe melek. Her roj yanî her roj 70,000 melaîket 70,000 melaîket vê Beytulme'mûrê ziyaret dikin. Yanî tawafa wê nakê dikin, ziyaret dikin. Îza xeracû lem yeûdû îleyhî wexta ku derdikevin yanî tawafa xwe diqedînin derdikevin careke dî hew divegerin. Lem yeûdû îleyhî axîra ma aleyhim. Ew tiştê ku dikin a paş. Yanî çawa hew divegerin? Yanî ew ku ji wa re namîne. Sira nayê wa. Hingî ku melaîket zehf in. Sira nayê wan careke dî ku werin mesele ziyareta Ke'bê bikin. Yanî ev delîl e ku yanî vê hedîsa henê, ev hedîs jî tebî sehîh e, muttefeq e, Muslim, Buxarî teva rîwayet kiriye. Ser vê yanî me ev hedîs anî, ser ku sayiyê me ji melaîketa jimara wan bê hed û hesab e. Vî şeklê hanêkê îdî tebî navê melaîketa her yekî navê wan jî ayrî hene. Mesela navê mesela Cebraîl heye. Ê ku navê wan di Qur'anê de melûm bin, divê em bi em bi wilo bi navê wan wa qebûl kin. Îmanê bi wa bînin. Ê ku ne navê wan ne melûm jî bin, di Qur'anê de nehatibe zikirkirin ya suneta pêxemberê me de nehatibe zikirkirinê, heman bê ya Rebî çiqa melaîketê te hene em qebûl dikin. Em bawer dikin ku melaîketê te hene û melaîketê te bê hed hesab in û mesela hema ê ku melaîket te em wî şeklî baweriya me bi melaîketa heye. Wî şeklê hanê meriv ema vanê ku navê weke Cebraîl, weke Mîkaîl, weke mesela Esrafîl, mesela evana ew kin. Yanî em bi navê wa wa qebûl dikin dikin. Bi wezîfê ku te dayê wan ya Rebî te beyan kiriye em wê wezîfê wî wezîfeyî dikin em wê jî wî şeklî zanin. Mesela Hezret Hezret Hezretî Cebraîl wezîfa wî ev e yanî wehyê ji pêxembera re tîne. Melaîketê wehyê ye. Wehyê ji pêxembera re tîne. Tebî Hezretê Ceb Cebraîl yanî mezinê ordiyeke melaîketa ku wî îşî dikin. Te dî mesele yanî wehî ne sadece tenê wehya ku ji pêxembera re tê. Yanî ev tiştê ku mesele yanî heywan çawa wê bijîn, şeklê jiyana heywana Xwedê Teala îlham avêtiye qelbê wa. Xwedê Teala ew jî îlham jî çeşîdkî wehiyê ye. Xwedê Teala avîtê qelbê ew jî melaîket tînin tînin ji wa re wa dielimînin. Zarok di nava diya xwe de wê di heyata xwe de çawa bijî ça bike mesele Xwedê Teala wî dielimîne. Bî de Hezretê Cebraîl wezîfeke wî jî yanî di wexta di cîhadê de ku cephê ku zêdê quweta misilmana çêbûye gelek cara Xwedê Teala wî bi qomtanî û ordiyek melaîket dayê de û mesela aniye hatine yardima misilmana kiriye arîkariya misilmana kirine weke di Bedrê de mesele Yanî bû şeklî ew jî ew jî wezîfeke wî ye. Mesela Mîkaîl ev tiştê ziraeta erdê hatina baranê û mesela ev sîstema baranê ku mesela av ji behr bixwar dibin û li ewr çê dibin û û ev ewrê hanê li ku îhtiyac hebe diçine wê dirê û ev ew sîstema hanê ev dar û geya û filan û ew ku ku mesela şîn dibin û Tev baqima wan ewka wan mesele yanî yanî Mîkaîl ev wezîfa wî ye. Yanî ew jî tebî di emrê wî de gelek melaîket hene. Ew melaîket bi vî şeklê hanê ew emir dide wan û û bi wî şeklî li gorî xwe Xwedê Teala ji wî re yanî yanî dibêje. Ew jî wî saqî ji wan melaîketa re dibêjin û wî şeklî ev ziraeta erdê yanî bi wî ye. Yanî ew mesûlê wê ye. Yek jê jî mesela Îsrafîl heye, ev nefxa sûrê, nefxa sûrê mesela yanî ew ke muwekkelê bi wê ew wezîfa wî ye. Yanî wexta ku mesela ev alem wexta ku xera bibe arti qiyamet mesela ku însan tev bimirin berî wê Îsrafîl pif dike sûrê. Û piştî mudetekî wisa însan tev mirî dimînin, tiştek namîne, ti mexlûq namînin. Careke dî mesele pif dike sûrê, sûr jî li gorî rîvayeta dibêjin ewke weke quloçekî ye, ewkeke bû şeklî dibê yanî wexta pif dike wê dê erwah ciyê erwaha tê de ye. Ew erwah diçin dikevine her yekî Edî ev min ser mesela axiretê qiyametê belkî em ser wê ayrî bisekinin. Yanî însan tevî ku dimirin û mesele kes namîne. Wexta nêzî qiyamet were Xwedê Teala mesele baranekî dibarîne. Ew baran dibe weke meniyê ye û ew li ser erdê tevî wilo ew baran wilo dibe gol û piştre ji wê ewkê ev însan ji qebrê xwe êdî şîn dibin weke çawa geya dar şîn dibin. Wilo însan tev şîn dibin heta ser qebrê xwe weke heykel disekinin bê reh. Îdî wexta ku Esrafîl pif dike sûrê yanî wî tiştî jî bi emrê Xwedê Teala dike. Wexta pif dike sûrê îdî reh dikevine mesele bi wê sûrê ew reh dikevine bedenê ku ye aîdê wan in. Wî şeklê hanêkê werhasilî evana mewzûeke dî ye em ê li ser wê înşela di pêş de bisekinin. Yanî melayket zehf yanî gelek wezîfê wan hene. Îdî wî şeklê hanêkê tabî yanî Melekulmewt ê meşhûr. Melekulmewt heye, melayketê mirinê heye. Mesele Ridwan ê dergevahê mesele ê ku ewkê cennetê ye. Yanî reîsê xizmetkarê mesela we melayketê ku li cennetê xizmeta misilmana dikin. Dergevanê cennetê ê ku derî ji misilmana re vedike û mesele ewk dike. Ew di bin yanî muhafaza wî de ye. Mesela Münker Nekîr hene ê ku di qebrê de yanî hesab ji însan dipirsin. Münker û Nekîr hene. Wesair mesela Malik ê dergevanê cehennemê heye. Evane ê ku navê wan melûm in. Mesela di Quranê de. Îdî ka di vê mewzûê de Xweda çi gotiye? Qal Allahu Teala Xwedê Teala wiha beyan kiriye, Men kane aduwen lillah Kesê edûwê Xwedê be, we melaîketihî edûwê melaîketa be, melaîketa qebûl nake, we rusûlihî pêxemberê Xwedê enbîyaê Xwedê re neyartiyê dike wan qebûl nake we ya xwe te jî gelek mesele tiştê bê hurmetî di heqê wan de dike. We Cibrîl e û ê ku neyartiya Cebraîl dike. We Mîkal e ê ku neyartiya Mîkaîl dike. Fe innallaha edû lilkafirîn. Evana kafir in û Xwedê jî neyarê kafira ye. Yanî Xwedê Teala neyarê wan e. Eva di vê mesela ayeta hanekê de Xwedê Teala navê deha melaîketa got, yek Cebraîl yek jî Mikaîl. Mesela di ayetkê dî de Xwedê gotiye, Ve nadew ya Malîku liyaqdi aleyna rabbuke qale innekum makithun. Ehlê cehnemê gazî Malik dikin. Malik me got dergevanê cehnemê ye. Mezinê gardiyanê cehnemê ye. Mesela dibêjin yanî bira Rebbê te rihê me bistîne. Yanî ev ezabê cehennemê ku em tê de ne qeweta me pê nakeve. Bira Rebbê te rihê me bistîne, bira me ji vê heyatê xilas ke. Xwedê Teala ji me Malik re dibêje ji wa re bêje, bêje hûn ê di vir de bimînin. Yanî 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 derketina we yê ji cehennemê tune ye. Mesela bi wî şek şeklê hanêkê mesela di rivayet dibê leqed ci'nakum bil heqqi welakinne ektherakum lil heqqi karihun dibê me ya heq ji we re şand. Yani Xwedê Teala jê re bêje me heq ya heq dînê heq riya heq eqîda heq fikra heq çi ye me ji we re şand. We înkar kir. Yanî we ew heqî we qebûl nekir, piştî we ew heqî we qebûl nekir ewk bû. Yanî artiq poşmanî li vir fayde nake û hûn ê ebedî di vir de bin. Û en Aîşe radiyallahu enha hatiye rîwayetkirin ji diya me, ji diya me Aîşe, Xwedê radîbûna xwe lê ke, Kane îza qame minel-leylî wexta pêxemberê me radibû li mêjê şevê, Qale, digo, Allahümme Rabbe Cebraîle we Mîkaîle, digo, Ya Rabbî, ya ew Rabbê ku Rabbê Cebraîl e, Rabbê Mîkaîl e, Rabbê Îsrafîl e, Fatîressemawatî wel erd, ê ku erd û asîman xuliqandiye, Alîmel xeybî weşşehade, ê ku bi xeybê jî zane û tiştê hazir û ne hazir, tiştê li ber çava û ne li ber çava bi tevî zane. Gotiye, Ente tehkumu beyne îbadîke, ê ku hukm di nav îbada de dike tu yî. Yanî hakimiyet heqê tê ye. Hem li dinyayê hem li axiretê heqê hakimiyetê a te ye. Fîma kanû fîhî yextelîfûn tiştê ku di nav însan pê bi hev ketine û ew kin hakim tu yî. Ê ku heq û batil ji hev veqetîne tu yî. Îhdînî lîma xtulîfe fîhî minel heq. Ev tiştê ku însan tê de îxtîlafê dikin ya heq çi be ya Rebî tu wê nîşanê min bidî, tu wê rê tu min bî ser wê rê. Tu wê daîmî a heq çi be tu min bî ser a heq. Lîma xtulîfe fîhî minel heqî bîîznîke bi îzna xwe ya Rebî tu vî tiştê heqê min de bikî. Înneke tehdî men teşa. Yanî ya Rabbî tu kî bixwazî hîdayet bikî tu wî dikî. Yanî hîdayet destê te de ye. Ê ku tu bixwazî îla sîratun musteqîm bal sîrata musteqîm ve. Îdî ev hedîsa ha jî Muslum rîwayet kiriye hedîs sehîh e. Yanî di vê dirê de navê melaîketa derbas bû. Bi vî şeklê hanêkê em yanî mesela me li ser wê ye ku wa navê Cebraîl û Mikaîl û Îsrafîl di vê hedîsê re derbas bû. Yanî ev navê ku hene ev tev Yanî hinek jî di ayet û hedîs de navê wan e, me îman bi wan bi nav em tînin. Ê ku navê wan tune jî em wilo umûmî em îman îmanê bi wan tînin tînin. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji a rast re bide. Ev bernama me jî qediya û bi izna Xwedê em ê li ser vê mewzûê jî em ê baş bisekinin.